ایروژی چند پارێزگایên Îranê xwepêşandan berdewamên hetanê niha nerazîtî geşt ne parêzgehên İsfahan, Hemedan, Xorasana Razewî, Merkezî, Çarmihal û Bextiyarî, Qum, Xozistan, Fars, Elborz, Sîstan û Belucistan, Kirmaşan, Loristan û Îlamê. Li hindek bajaran jî alozî derketin. Weke bajarê Mirodeştê li parêzgeha Fars. Li vî bajarî dêdema veşartina termê Xwedadad Şîrwanî da ku dih bi gulleya hêzên emnî hatibû kuştin, dirûjmên dijî desalata Îranê hatin gotin. Piştra jî alozî derket. Xwepêşanderan êrişî navenda polîsê vî bajarî kirin. Ji ser banê avahiya polîs ve teqel xwepêşanderan hate kirin ji bo belavkirina wan. De derbarê encama wan aloziyan da tu zanyarî berdest nînin kanê qurbanî hebûne yan ne. Lê di dîmenan da tê dîtin ku helîkopter jî li esmanê vî bajarî digerin. Herwiha li Zahîdanê jî ku navenda parêzgeha Sîstan û Belucistanê ye, piştî nimêja înê îro xelkê dest bi nerazîtiyan kir. Li Bender Ebasê jî nerazîtî birêveçûn hêzên emnî destêwerdan kirin hejmara kes desteser kirin. Li piştî desteserkirina kesekê xelkê nerazî çû ser wan hêzên emnî. Kesek ji destên hêzên emnî rizgar kirin ku dixwastin vî bigirin lê xelkê rê li wan hêzan girt.